Li bajarê Hesekê û navçeyên wê çar kampên koçber û penaberan hene ku li her çar kampan 105,000 penaber û koçber hatine bicîkirin. Piştî aloziya avê li bajarê Hesekê ji encama birîna ava Elok û qutkirina ava Ferêt ji aliyê Tirkiyê ve kampên girêdayî Hesekê di rewşeke pir xerab de ne. Berzan Ehmed endamê rêveberiya kampa Waşûkanî ew kamp ku dikeve rojavayê bajarê Hesekê. Birêz Ehmed dibêje ku ew di rewşeke pir aloz de ne derbarê peydakirina ava vexwarinê ji bo derbideran. Hûn baş dizanin bajarê Hesekê cîkî ji bûyî ciyê penabera, ciyê naziha li vê derê. Zêdî çar kampa li Hesekê û derdora xwe heye. Hema mînak kampa Waşûkanî aneka. Lê mixabin em alozîkî zehmet derbas dikin bi rastî. Banga bangawaziya me ji dewletê navnetewî re henin, ji munezematê dinyayê re henin. Em banga xwe ji wan re dişînin ge ge vê zor û zehmetiyê li ser vî miletî rake, ge ji me re tişkî bike, bi rastî jî em di êşek pir zehmet re derbas dibin. Li gorî serjimaran ku pêdiviya her çar kampan ji avê ya rojane 15 milyon û 600,000 litre e, lê niha tenê 5 milyon û 200,000 litre tê bidestxistin û ev yek 35 ji sedî ji pêdiviya normal ya rojane ye. Kampa Serê Kaniyê ku dikeve rojhilatî bajarê Hesekê, derbiderên bajarê Serê Kaniyê lê hatine bicihkirin. Aloziya avê li wê kampê di asteke pir metirsîdar de ye. Kampa Serê Kaniyê me ji bo avê di kampa Serê Kaniyê yanî av tune. Ana ke îdare 200 û teqrîben 7 metro tîne, ke munezame teqrîben 350 metro tîne va ji bo vexwarinê. Yanî ji bo şiştin, ji bo tişkî din tune av tune. Ne ne munezame yanî xwedayî ber û mişkila avê pir mişkile ye. Hege ev mişkile hil nebe zehmet e. Derbiderên Serê Kaniyê gazinên tund dikin, dibêjin ku ava ku rojane digihêje destê wan têra vexwarinê nake. ست مطابخ بحطوا خمس براميل مي ايش تكفي؟ Cîrana min xwedî neh zarokan e. Her dem di navbera me ji ber avê nakokî û pevçûn derdikevin. Piraniya caran jî ava tê girîkî ye. Li aliyekî din ava ku digihêje kampê tevî kêmbûna wê li gorî koçberan ne paqij e û dibe sedema nexweşiyan. مي ما عندنا مي اجى ستير يعبي لنا مي. Em bê av in. Stêra avê ji cem me diçe av namîne. Ava ku tê jî klor di nav de ye, zarok, jin nexweş ketine ji ber êşa gurçikan bi wan re çêdibe. Ez jî bêjim av ne paqij e. Li kampên Holê, Serê Kaniyê, Waş û Kanî û Erîşa di rewşeke pir metirsîdar de ne ji ber kêmbûna ava paqij. Nexasim di werzê havînî de ku pêlên germê pir bilind in û di rewşeke belavbûna vîrusa korona de ne. Her wisa nexweşiyên di encama kêmbûna şiştinê de jî derdikevin holê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Herêma Hesekê.